Ehmed Ebdo xelkê Efrînê ye, li Holanda pir bi nav û deng bûye. Dema ku weke koçber çûye wî welatî, di kampê de karê xwe yê berê berdewam kiriye. Li ser daran sûret çêkirine berê. Li wir jî dest pê kiriye wan sûretan çêbike. Rêveberiya kampê bi wê hunera Ehmed dihesê, karê wî li ser sosyal medyayê belav dike. Êdî xelkê Holandî jî Wî ji dûr ve nas dikin. Yek ji wan jineke Holandî ye bi navê Meryem e. Alîkariya Ehmed dike, çi tiştê ji wî re pêwîst be jê re peyda dike. Melikê Holanda jî bi serpêhatiya wî dihesê. Ehmed diyariyekê ji wî re pêşkêş dike û Melikê Holanda nameyeke taybet ji wî re dişîne, spas dike. Niha jî wê Ehmed mozexaneyekê li Holanda nûjen bike. Navê min Ehmed Ebdo ye. Ez ji Efrînê me û ji salê 73 min bê kara pê kir. Vê re dibin neqeş li ser odê dixawê û ser kursiya. Paşê hêdî hêdî wekê gotî yawaş yawaş Ez mişxara lewhe jî çêkirin. Li Hollandê jî mişxara resma di kampa de çêdikir. Mişxara ser tawlê resma çêdikir der. Mudîrek me hebî kampê a navê min li ser Facebookê Hollandî bela kir got yekî xelkê Sûriyê li vir e got vî karî dike neqşa dike û lewha çêdike. Nice, isn't it? Nice, nice. Nice. Li vi derê hinek Holendî hatin ji min re dar hanî, ji min re rîş ê yanî pê bixebitim. Wê şoxla ji min re hanîn, navê xwe Meryem bî û heya niha jî 20 sal nîvik bi min re sekinî. We hebben Ahmed leren kennen in de noodopvang Mariawaard. Daar zat hij eigenlijk een heel klein beetje ja, weg te kwijnen. Hij miste zijn vak enorm. Li vir li Falkenborg me Ehmed nas kir. Wî pir bêriya karê xwe kiribû. Ji ber wê yekê me bangewazek li ser Facebookê belav kir da ku xelk alîkariya me bike û amûrên dartaşiyê peyda bikin. Bi alîkariya hevalekî min ku ew jî hunermend e, ev amûrane bi destê me ketin. Piştî wê yekê me ji Ehmed daxwaz kir ku li vir li Falkenborg monumentekî nûjen bike. Lê me dît ku ew gelekî kevn bû. Ji ber vê yekê em neçar bûn ku monumentekî nû çêbikin. Niha Ehmed dest pê kiriye û bi dirêjahiya heftiyê ew mijîlî çêkirina monumentê ye. Lewha kevî şêrê Holanda heya gandin Melikê Holanda û wan jî ji min re rîsalê şand bi navê Melêk û bi navê aîla wî şukir kirin. Li ba min yanî ew hene hediya dane min yanî Va mesela melek dayî min û rîsala melek e û hev jî a emdê me strêxe. Yanî wextê lewhê min dibirin wan jî xila didan min. Got hev jî tiskara yanî tiskarê hev jî van dan min. Xwedê heva jî a xilateke hev jî li vi derê wextê ji min re min lewhe şand ji melek re. Wî jî bet skara ji min re şand û navê min tê de ye. Ev cemiyakê ji min re çêkir, ew jî ez derim boyan xware dikim û heva jî merad e, ji min re merad li SS'ê çêkirin û heva jî a Falkenburgê vê tezkerê vê 70 salî zêde em ji wan re jî çêkir û heva jî niha hekê ji Reîs Belediyê vir re çêkim ê Falkenburg. Û heva jî xilatek din ji bajarkî din ji min re hat. Û xilata tewr mezin heva xilata melek bû. Û ez pir kêfxweş im û memnûn im. Bazî yanî xeberê didin min dibê Ehmed mesela tikê tulabin hene tikê kursa pê diye. Yani mesela em herin hû bikin tulabê wan ez dibim işkal nîne ev ê re darim yani û li ber wan dialimînim. Die Haare sind auf der Abstandswurst, kann ich mir riesen zweite Haare machen. Aber Leute. Ev bi xwe tiskareke ê vê bajarî ye Falkenburg a kevin. Heva emrê xwe 70 sal e. Êrabî min re gotin têkê nebe yek ecer çêkê min got ez ê çêkim. Min hat û ez 23 mehane vê karî ji van re dikim. Bi xwe dibînin kêfxweş dibin û înşallah ez nizam kijan rojê bes niha niha de em ê xilas kin êkê bibin qapiyê kelê dînin. Hêr. Hêrika. Sonra. Ja. Ja. Sora van Ja. En die wordt opgeschoven. Ja. Dibe ez ê vê kenebê em ê wî da bidin. Dibe em ê wî da bidin û em ê alvi derê jî lewha xwe dînin vê hêlê.